یک جی شخصیت ممتاز مامۆستا فەسی گولەرێ کو di ciwantiya xwe de xwe dabû daw û doza îslamê di salvegera wefata xwe de tê yadkirin. Li salvegera wefata xwe de ji teref hezkirokên xwe û hevaldozên xwe ve li navçeya Çinara Diyarbekirê li ser mezelê xwe di çerçoveya bernameyekê ve hat yadkirin. Di bernameyê de endamê civata îdareya giştî Osman Axtaş derheqê mamoste fesî de malumatên mühim parve kir. Axtaş da axaftina xwe de îfade kir. Derheqê mamoste fesîh de kelîme û pey bê kîfaye dimînin. Lewra mamoste fesî her tiştê xwe doğra daw û doza xwe de feda kiribû, şahsiyetekî bêmîsal bû. Axtaş wiha dewam kir. Bi rastî hûn merhûm ji min baştir nas dikin. Bi rastî merhûm însanekî dozvan bû. Wî dinya tu carî qebûl nekir. Ji îro pêve divê em jî xwedî li daw û doza wî ya ku ji me re mîras maye derkevin. Axtaş li berdewamiya axaftina xwe de îfade kir. Mamoste fesî di zîndanan de gelek zor û zahmetî û îşkence dîtiye. Ji ber vê yekê gelek nexweşî lê peyda bûye û wiha dawî li axaftina xwanî. Di gel vê yekê wî tu carî dev ji daw û doza xwe ya îslamî berneda û ji me hemûyan re bû şahsiyetekî xweşmîsal. Di dawiya dawîn de jî canê xwe di oxirê de teslîmî xwe da kir. Her alanında davanın en önde fedakarlık yapan bir insan.